Yaw di dinyayê de çiqas mirovên vala hene tenê me dibînin ya. Binê binê nizam sernavê kê peyam dişîne û dibê dev ji te bernadim. Ev kî ye Salo? Kesek beradayiye bavo em ji wan re dibêjin hesabên fake. Hesabê fake çi ye? Hesabên sexte sexte ye bavo. Ha hesabê sexte. Ê ê çi dibêjîtin? Ya qaşo dibê ez ji wan heco me ez dixwazim bi te re bipeyvim ha. Vêca tu Civan Haco, efsaneyekî wekî Civan Haco bixwaze telefonê te bike, erê? Erê ez jî wî dibêjim, aman di dev jê berde, kesek beredayî ye. Erê tu Xwedê tu bo çi bo xwe şolekî nabînî? Şol? Anê birê Xwedê. Şol çi ye bavo? Kuro kar, kar ma ez bi kîj loxet li gel te diaxivim? Lûgat çi ye bavo? Ya Rabî, lûgat, lûgat! Lûgat çi ye? Kuruma ez tu kîj devokê te axivî Saleh? Devok ê em şan em medrese farqînê ji ber wî devoka min guherî bavo. Ya Rabî ya Rabî ya Perîxan Kiçe Perîxan ka were ev ev kurê te bi kê ve çûye tu xwedî kê? Baba Mistefa ka tu çi dibêjî ka bisekîne. Erê aha Dilşa ye dengê xwe bişînim. Alo Dilşa xwişka min tu çi dike baş î înşallah. Wela em jî baş in hema ber rehma Xwedê rûniştin. A Dilşa Nebî ye? E belê belê. Silavê min lê bike silavê min lê bike. Silavê Mistefa hene ka hûn jî baş in. E bi Xwedê em jî erê bi Xwedê. Dilşa xwişka min tu ya baş î? Kurê min eva çi lê xirab bû. Erê daye cardin bişîne. Tiliya xwe deyne serê cardin bişîne. Ê kura hut hutew. Te ev telefona Android nîşa daye bi Xwedê dê bela bi serê me bên. Xwedê dê kevir bi serê me de barin. Allah Allah. Mistefa. Perîxan. Mistefa. Bêje bêje Perîxan. Ez ê bêjim de ka bisekine. Yek di neşe bêje kurê me heta te heta te tu yî tamam. Te fam kir. Ya duyem Ya duyemî jî ez ê telefon jî bikar bînim, ez ê her tiştê jî bikar bînim, çi kemasiya min te heye ha? Te ya dilê xwe got Perîxan. Erê. Anê vêca berê xwe de vê bêmerîfetê. Kuro day bûbûne yek û li hemberî min derê dikevin. Ya Rabî hut hutê re. Ê ka ka bêje ez ê wisa disa tiliya xwe danim. Erê dayê a tiliya xwe awa bi destê serê xwe bişîne. Êca xwişka min Dilşad tu çi dike baş î înşallah. Walla em jî baş in hema ber rehma Xwedê tên. Tu çi nayê bi Xwedê hema em jî a Mistefa jî li vê derê Dayê can a ne hewceye tu cardin axaftina xwe dubare bikî axaftina te ya berê çû. Ê bêje kurê me nizanî. Ne nizanî na nizanî te. Kurê li dayika xwe hişyar derkeve. Perîxan nê ser ser WhatsApp û Face meys bo qet tiştê siyasî parve neke ha. Ev bo te got, Xwedê ev ne wekî lihêf û balge çêkirin û şîrdotin û îş û emel û paqijkirinê malê ne. Xwedê dilawzat got te tiliya xwe pê lê kir, Xwedê ji me stand. Roja paştir Dîlan û Seyran li ber der û doranê me ye. Ha vebû min bo te got. Ya. Erê bi Xwedê. Erê erê te baş ku min nedizanî baş bû ku te got Mistefa. Baş bû ku te jî fam kir. Erê erê ez ez her tiştê jî baş fam dikim Mistefa ez Na na ez çi karime heya başa bi nizamî Facebookê ez ê bo xelkê telefon vekim ez ê serî de bo babê te telefon vekim ê ca ez ê bo babê te çi bibêjim tu zanî çi bibêjî bo Ez ê bêjim ez ê bêjim bavo xeberê te heye ya na Mistefa her çar zeviyê te ji firotine. A dê vêca were berê xwe de va fêl û silaxeta kiçê we nebêje na bera min û babê min nexweş neke. Na na ji xwe nexweş e ka. Ez te dayê xeber. Heta te wê telefonê ji destê xwe derxe. Alo bavo tu çawa yî baş î? Bi xwedê em jî baş in baba ez tême destê te. Ev Mistefa ji eva rex min rûniştiye erê bi Xwedê. Ê bavo, te çima her çar zeviyan firotiye ma ne heyf e? Babo henek al te ket, yarî al te ket, babo jê bawer neke, jê bawer neke. Ha, çawa xeberî te pênîne? Ê Mistefa ji te re nego? Manî te Bavê te hete, ay çiqa aciz bûye. Babo, Perîxanê ji te re çi gotibî bi Xwedê newe. Ne weye baweriya xwe pê nîyeyne û min ne zevî firotîne û min ne parê te xwarîne. Dixwazî te navbera min û te xirab ket. Alo, babo, babo. Reve çika ez di vê telefonê de neaxivim. Hut hutê re ev hemû tişt ji binê te derketiye. Netirse Mistefa, netirse. Allah. Cak cihê xwe rûnê bisekîne. Dengê telsizê tê bû. Çi? Cê perî xan ka hiş ve hiş ve bi xwedê deng û dorekê li dorana xanî tê ka bisekîne. A bi xwedê got olay mehelî ew behsê olay meheliyê dikitin. Mistefa derî lê dixin. Mistefa rabe. Rabe bi xwedê hatin. Hatine mala me. Kuru ka bisekîne ez çim derê veke. Na na kuru na na ve neke ve neke ve neke. Kuru ka derê veke Na derê na na veke. tu jî neçe tu jî neçe tu jî neçe. Kuro heta û derê veketî derişkin heyfa derê me. Roj baş. Kuro bêje roj baş heta reş. Roj baş roj baş. Malbata bi paş navê Brûskûn in gelo? Belê em in belê. Ez li ser parvekirinek we hatim. Ev parvekirin li ser. Xwelî serê me we bihîst kesek jî ji me ser telefonê tiştek parve kiriye hatine me bi çav bikin bavo. Ya bî Perîxan min sed cara gote tu tişta ser Facebookê parve neke parve neke parve neke. Telefonê xwe veşîre telefonê xwe veşîre. Ka bîne bîne telefona xwe deme. Telefona te bî. Telefona xwe da telefon. Heta tew derveke. Te çima derî li ser rûyê min girt? He bibore min got qey hûn ketine hundir ji ber wî min derî girt. Kuro bêje roj baş ha me got belkî dizay bî hîzay bî çi zanim. Gelek diz çavne xaniyê me. Belê. Perîxan tu xwe te piş me. Belê. Kê nivisî? Çi? Ji we kê nivisî? Yani em dixwazin kê nivisî be em peyda bikin. Ne me tiştek nenivîsiye em ji xwe xwendina me ji çi ji xwe Mistefa sana kurê me ev ji heyata xwe de tiştek nenivîsiye. Ez bawer im we min şaş fêm kir. Na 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 nexape bavo nexape yanê ji ew kê hatiye rola ew kê baş dilîza bêseref. Kuro tamam hinekî bêdeng be. Tew bêdeng be sekin ez ê din niha gel axivin. Ez benî belê me fam kir Xuda em zanin ka tu kî jî. Belê hema ez dixwazim tu rastiyê ji me re bêjî. Yanê ji zû Tu ji perîxanê digerî an bi heta te reş digerî. Yanê ji zû ve ye em nivîs û parvekirinên vê profîlê dişopînin. Belê. Bi rastî jî pir bala me keşa. Yanê em dixwazin xwediyê vê profîlê kî. Mustafa dibêje nivîs. Xwedê nivîsa min tune ye hûn her du tenê nivîs Kurê valla nivîsa min tune ye. Ez hema wisa telefona xwe derdixim, tewa tiliya xwe danim ser ez bêjime Dilşa xwişka min tu çi dike baş e înşallah çi nerehetî de. Dayê dayê tu çi dikî? Perîxan wê telefonê veşire Perîxan. Bi rastî jî li ser profîla wêneya gulekê hebû. Li şûna gulê wêneyekê hebûna me yê peyda bikirana. Mistefa, Mistefa behsa gula min dike. Min vê rojê gulek avêtibû ser behşaba xwe, êca vê dîtiye. Erê erê, min gulek avêt ser behşaba xwe, min binî de jî nivîsî cejna we pîroz be ew qas. Na, ne wisa bû. Ê ez nizam Mistefa ez. Be ku bû? Mistefa. Ji Perîxan Xwedê vê meselê de çewtiyekê. Çima? Ya ku ez pê dizanim Heger ku bi girtina me van tena kes serê xwe yek kes nayê te bê malê. Xwe ez baş dizanim eger ku bo girtina me hatiman wê bi tang û top û helîkopter û esker wê dormandorê me girtiban wê wisa hatiban. Lê ez vê ya baş dizanim ku ew ne xudanê xwe wê cesaretê ne. Ê tamam bavo bisekine ez pirsim. Nika bipirse kurê me bipirse. Xweşiya. Cesareta xwe cesaret pêxe. Gelo win ji bo vê ji bo vê meseleyên wisa win Tenê ne, yanî tu ku tenê ne, ji bo meseleyên wisa hûn tenê ne, em sê kes in ji ber wî yek bes e. Yo, helbet ez tek û tenê dikarim vê meseleyê çareser bikim. Lê divê hûn jî alîkariya min bikin. Weylo, we bihîst dibêje çi? Dibêje ez tena serê xwe dikarim we hemiya. Tamam kurê Kuro tu çi dikî? Kurê heta te û xwe de bi min nibe carê ka bigre berî xwe xwe de piş pişta min. Em hişin sakî min piçekê bêdeng bin. Ez benî me mesele fam kir. Xuda em hatina we jî baş dizanin ka hûn ji bo çi hatine. Lê bi kilamê qedîm ev kesê ku hûn lê digerin ne li vê malê ye. Ev xanima min nexweş e, ê min jî gelek nexweş e, te ew derê wê hêla vekirî ji kerema xwe ka derke em jî derê xwe bigirin. Ev Em çi bikin? Lê dema ku ez ketim bînayê, min ew profîl nîşana kesekî da, min got ew xwedî vê profîlê kî ye? Vê malê nîşanî min da. Weyla cîranê me me hîpar kirine. Ya Rabî Xwedê tu qebûl neke. Walla ya Rabî ma cînar vê serê cînarê tînîtin. Te ser derê vê dinyayê dîtiye ku cînarê te rabî Biçitin şikayeta te li ba dijminê te bikitin êrê. Wala me însanetî wiha ye, ma çanda me de şikayetkirin heye. Xwedê qebûl neke, ez ê hemûyan ji hevaltî derxim. Ez ê hemûyan ji hevaltî derxim. Derxe dayê. Derî xe, derî xe. Ana hûn çi dibêjin? Yanî ew qas sal ez vî karê dikim lê tiştekî wisa nû dibînim. Ana çend kes heye dixwaze li şûna we be hûn dizanin? Çi? Ma Xwedê jê standiye. Kî ev dixwazî dixwe bikete şûna me, destê wê kelepçê bikirin û bine hefsê. Kî dixwaze bikeve heps û zindana? Ya hefsa çi, zindana çi, ji bo Xwedê hûn çi dibêjin? Ya ka deqekê bisekin. Ka deqekê. Çû ekîba xwe dît. Çû ekîba xwe. Ber ber ber. A xwe. Ê. Ah, ev profîla kê ye? Yê kekê Salih e. Keçê a navgotinin av me de heye qey? Ji ku zanim kekê Salih. Gote di vê taxê de kesek heye helbest dinivîse. Min ji mala we nîşan da. Ma ne tu her tim di taxê de tu helbestê xwe ji me re dixwînî? He? Çi? Helbestê ku ez dinivîsînim? Belê. Kê nivisî? Te nivisî. Kê nivisî? Min nivisî? Erê te nivisî. Erê bi Xwedê min nivisî. Erê me nivîsiye. Kurê ji ku bêje min nenivîsiye. Te rast nebêje em yê nivîsî. Mala Xwedê ava me peyda kir. Ê ê belê tu çima bersiva peyaman nadî he? Kengî? Ka li telefona xwe binêre. Ka li telefona xwe binêre Ciwan Heco ji ser re peyam şandiye ya neşandiye. Ez menajerê Ciwan Heco me. Ciwan Heco helbestên te xwendin. Dixwaze wan helbesta bike stran. Ya wisa sibê de ez dixwazim viya bibêjim lê we nehişt. Kê nivîsandiye Ciwan Hecoyê rastîn bû. Min jî got qe kesek beradê yanî hesabê fake ji min re şand. Ya Rabî. Ê tu çima serê de nabêjî? We dît Ciwan Heco ji min re şand ya Ciwan Heco. Xwedê ez jê ma şaş bûm ser hemdê xwe çû min got ya Rabî ev e çi mesele ye. Cana min got Xwedê ev mesele ne we ye cana jî bi serê min nehatiye. Ê bet te serê sibê heta vê gavê te bo çi nedigot mal xerab me te ziravê dilê me qetan me got. Bavo bavo Te bihîst ka te digot hut hutê min kêrê tiştekî ne. Ez qurbana serê hut hutê xwe maşallah hut hutê werê ci were ez qurbana serê. Reşreşikê ka were were benê min gunah te kira Xwedê min nezanî min nezanî min nezanî. Keçe ew çi dengê telsîzê bû? Bi Xwedê zabita hatibû taxa me. Dîsa we çi kir? Wey me tiştek nekir me çi kir? Kiça min min got belkî ê tê bi xirabî şikayeta min. Karûnê serpêya nêzî. Ka kerem.